Ji 15 vê mehê ve deriyê sînorî yê Fîşxabûr Sêmalka yê di navbera Herêma Kurdistana Iraqê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê de girtiye. Biryara girtinê ji aliyê desthilatên Herêma Kurdistanê ve hate dayîn piştî derketina girjî û pevçûnan di navbera alîgirên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û hêzên asayîşa Herêma Kurdistanê li ser xala sînorî. Ji bilî rêgirtina çûn û hatina rêwiyan, girtina vî derî her wiha deriyekî girîng e, bûye sedema derketina aloziyên aborî bi taybet li aliyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku piraniya kel û pelên xwe ji aliyê Herêma Kurdistana Iraqê ve werdigire. Ji bo bêtir hûrgilî û zanînan derbarê vê yekê nuha bi awayekî zindî ji Qamişlo peyamnêrê Dengê Amerîka Zana Omer bi me re ye û her wiha ji Swêdê şirovekarê siyasî Cebar Emîn. Zana ez ji te dest pê bikim te bi xêr hatiyî. Heta kîjan derecê ev ev bûye 15 roj ku ev derî girtî heta kîjan radeyê ev girtin ziyanê li jiyana rojane ya xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike û kiriye jî ji van 15 rojan? Belê dem baş ji xwe deriyê Sêmalka derîkî sereke ya çûn û hatina hemwelatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di binê mirovî de gelekî giring e. Li kêleka wê jî dergehê Welîd hebû ew jî wek girêdayî rêveberiya dergehê Sêmalkayê lê ew taybetî ji bo bazirganiyê bû. Bêtirî xwe di kelûpelên ku derbasî herêmên rêveberiya xwe ser dibin 80 sedî ji wan kelûpelan di dergehê Welîd û Pêşxabûrê re derbas dibe. Li alîkî din heta do jî peywendî hat me dikir bi aliyê Sêmalka li aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyê ti têkiliyekî fermî ji aliyê Herêma Kurdistanê bi wan re nehatiye kirin û di ti asoyên çareserkirina vê pirsgirêkê jî heta niha nediyar e. Ji xwe bandorekê neyînî pir mezin heye. Hin cûreyên kelûpelan di bazarê de yekser hate buhakirin. Ji xwe di serî di madeyên êgo xwarinê hin cûreyên derman jî buha bûne. Ji xwe wekî din jî bandorekî pir mezin li ser kesên ku mirovî de yê nexweşan ê ku li wir tedawî dikin. Niha bi sedan kesên hemwelatiyên Sûriyê Bakur Rojhilatê Sûriyê ne li Herêma Kurdistanê asê mane û gelek jî yên ku di rê de bûn wan rêdanên xwe çêdikirin ji bo ku herin li ser textoran li hundirê Herêma Kurdistanê niha ew jî nema karin derbas bin. Ji bilî ew kesên biyanî jî. Belê, Zana bibûre, ez zanim hîn yanî ev biryara girtinê ne ji aliyê rêveberiya xweser e lê li gor danûstendina te bi rêveberên yanî bi garpederstên rêveberiyê ti axaftin heye ku di demeke nêzîk de êdî ev pirsgirêk were çareserkirin û careke din derî were vekirin? Ji xwe min berî niha jî min ew got heta do jî peywendî me kir bi dergehê Sêmalka re û hin berpirsên rêveberiya xweser heta wek îro jî dibêjin ti têkilî çênebûyî û ti danûstandin çênebûyî ta ku were naskirin heta kîjan radeyê dike yanî heta kîjan demê wê girtî bimîne an ku wê bê çareserkirin ev alozî. Baş e peyamnêrê Dengê Amerîka ji Qamişlo tu bi awayekî zindî me re bû Zana Omer gelek spas bo vê beşdariya te. Ji bo bêtir şirove û agahî li ser vê babetê nuha şirovekarê siyasî Cebar Emîn bi riya Skype ji Swêdê bi me re ye. Birêz Cebar ev ne cara yekemîn e ku ev derwaze ji ber aloziyên siyasî di navbera her du layenan de tê girtin. Ji bo çi hemîşe ev dergehê sînorî dibe qurbaniyên nakokiyên siyasî di navbera aliyên Herêma Kurdistana Iraqê û aliyên din yên Rojava? Sereta spas bo êwe spas bo bîneran û گوێگرانتان. ڕاستە ئەوە یەکەم جار نییە و دووەم جار نییە ساڵانێکی زۆرە هەر ماوەیەک بەسەر دەچێت و ئەو سنوورە بە بەهانەی جیاواز جیاوازەوە ئەگیرێ. من پێم وایە هۆی سەرەکی ئەوە ئەوەیە کە پارتی دیموکراتی کوردستان ناکۆکە لەگەڵ بەڕێوەبەرایەتی ڕۆژاوا بۆ حوکمڕانی لە ڕۆژاوای کوردستان و ڕەخنەگرە لەوە، ئەوە لە لایەکەوە، لە لایەکی تریشەوە حکومەتی هەرێمی کوردستان و بە تایبەتی پارتی دیموکراتی کوردستان فشاری لەسەرە، فشاری تورکیای لەسەرە و بۆ ڕازیکردنی تورکیا و. بۆ دژایەتی کردنی ئەو حوکمڕانیەی کە لە ڕۆژاوا هەیە، ئەو ڕێگایە کە یەکێکە لە ڕێگا هەرە سەرەکیەکانی ڕۆژاوای کوردستان بۆ باشووری کوردان دێتە گرتن. ئەم جارەیان بەڕاستی کاریگەری زۆرترێ بێ لەبەرئەوەی یەک بۆ نەخۆ خەڵکی نەخۆش ڕێگەی لێگیراوە، خەڵکی بازرگان ڕێگەی لێگیراوە، خەڵکی تر ڕێگەی لێگیراوە، تەمویلی ڕۆژاوای کوردستان سەخت کراوە. ئەم گرتنی سنوورە بەڕای من هەڵەیە، بەڕای من دەبوایە بەلایەنی کەم حوکمڕانانی هەرێمی کوردستان و بەتایبەتیش یەکێتی نیشتیمانی کوردستان و بزووتنەوەی گۆڕان ئەوەیان قبوڵ نەکردایە کە پارتی دیموکراتی کوردستان هەرکاتێ ویستی بە هەوەسی خۆی ئەو سنوورە بگرێ و خەڵقی ڕۆژاوای کوردستان تووشی هەموو جارێ مەینەتییە بکات. باشە کاک جەبار هەگەر میکانیزمەکە هەبن میکانیزمەکە قانونی gelek dibêjin tune ye ji ber ku dergeh bi xwe ev derwaze bi xwe ji aliyên UN Neteweyên Yekbûyî be pênasînê pê nakin. Tevî ku 2013 de ev dergeh hate vekirin ji bo derbaskirina alîkariya mirovahî bo Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî yan ew deverên jêr kontrola Qesed. Lê çima hêzên navneteweyî em bêjin Emerîka yan jî UN bi xwe tiştekî nake di vê derbarê de? Çima tiştek tune ye ku ev aliyên nêwdewletî karibin bikin ku careke din ev dergeh nebe mijara siyasî yan nakokiyên siyasî di navbera her du aliyan de? جارێ سەرەتا ئێمە دەزانین لە نێوان سنوورەکانی باشووری کوردستان و تورکیا و ئێران و سووریا چەندەها سنوور هەیە کە ئەو وڵاتانە با بڵێین پەسەندیان نەکردووە و ڕێگا ئەدرێ بەڵکو لە ناو خۆیانە لە ناو ئێران و پارتیە یاخود لە نێوان ئێران و یەکێتی نیشتیمانی کوردستان یاخود لە نێوان تورکیا و پارتی دیموکراتی کوردستان ڕێککەوتنی لەسەر کراوە کە ئەمە سنوورێ بە بۆ پەڕینەوەی خەڵک هەم سنوورێ هەیە سنوور هەیە کە با بڵێن اعترافی پێکراوە بەڵام سنووریش هەیە خۆمانەزانین قاچاخچێتی و هەزار شتی تری لێوایە برێ هەڵبەتە من پێم وایە سەبارەت بە یەک نەتەوە یەکگرتووەکان و یەکێتی ئەوروپا ئەمە پێویستی بەوەیە بە مفاوەزاتە لەگەڵ حکومەتی مەرکەزی و پێویست بەوەی حکومەتی عێراق و حکومەتی مەرکەزی چونکە ئەمە دوو حکومەتن با بڵێن تۆ سنوور لە نێو دوو حکومەت ئەکەیتەوە پێویستی بە ڕەزامەندی ئەو دوو لایەنە بێ من پێم وایە سەختە ئەمە بەڵام لە پراکتیکە حکومەتی هەرێمی کوردستان کە ئەیەوێ ئەتوانێ ئەو مەرزە بکاتەوە ئەگەر ڕەخنەشی هەیە لە شتێ جاری وەهایە شتێک دێتە ئاراوە ئێستە وەکو ئەم جارە بە حساب چەند گەنجێکی شۆڕشگێر یاخود چەند گەنجێکی خوێن گەرم بەردیان هاویشتووە نابێ ئەمە بکرێتە بەهانەیەک بۆ داخستنی سنوورەکە بەڵکو من پێم وایە لە نێوان حکومەتی هەرێمی کوردستان لە نێوان حکومڕانی ڕۆژاوا دەتوانێت چارەسەر بکرێت. ڕاستە ببورە ji xwe li ser vê xalê ji ber ku ew biryara biryara daxistina sînor ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ew bû ku hindek kesên ciwanên şoreşger yên ser bi PYD ve êrîşî êrîşî wan kiribû. Divê rêveberiya Rojava yanî PYD divê çi garantiyan bide wek ku Herêma Kurdistanê dixwaze heta ku carek din bûyerên wisa dubare nebe? هەڵبەتە لە کەش و هەوایەکی ئاسایی بوایە ئەوسا پارتی دیموکراتی کوردستانە حکومەتی هەرێمی کوردستان لە واقع ئێستا پارتی هەرێمی پارتی دیموکراتی کوردستانە کە لەوێیە دەبوایە قسەی کردوایە لەگەڵ پێدێ و لەگەڵ بەڕێوەبەرایەتی ئەو ناوچەیە بیوتە ئێمە ئەمە قبوڵ ناکەین با بڵێن مەرجیان دانایە بۆەوە بەڵام ئەمە بەهانەیە یانی چەند گەنجێکی خوێن گەرم هاتوون بەردیان هاویشتووە دەرئەنجامی ئەوەی کە کەسوکاریان گیراوە یان کەسوکاریان شەهید بووە و ویستویانە جەنازە وەرگرن یاخود شتێکی تر ئەمە نابێ ببێتە ئەوەی تۆ هەموو خەڵکی ڕۆژاوای کوردستان سزا بدەیت و نان نێڵی نان بڕوا و نێڵی ئاو بڕوا و نێڵی شتی ئیعمار بڕوا و نێڵی نەخۆش بێت و نێڵی نەخۆش بڕوات و ڕێگا لە هەموو خەڵک بگری بە بەهانەی ئەوەی 20 کەس 30 کەس 40 کەسێک هاتوون بەردیان هاویشتۆتە فیشخابوور و ئەمانە ئەمانە بەهانەن بەڕاستی من پێم وایە زیاتر هۆکەی هۆی سیاسیە حکومەتی هەرێمی کوردستان و بەتایبەتی پارتی دیموکراتی کوردستان هەموو لایەک دەزانین کە ناکۆکە لەگەڵ بەڕێوەبەرایەتی سیاسی و بەڕێوەبەرایەتی سەربازی ڕۆژاوای کوردستان ئەمە هۆی سەرەکیە بەڵام من پێم وایە دەبوایە بە دیالۆگ بوایە و نەخرایە یەکسەر باتایە بەڕووی ڕۆژاوایە ئەو سنوورە داخرایە. بەلێ برێز جەبار ئەمین شرۆڤەکاری سیاسی ت مەرە بوو باوایەکی زندی ژ سوێدێ گەلەک سپاس بۆ بەشداریاتە. سپاس بۆ خۆتان.